Dema we xweş be. Li ser daxwaza parêzer Elî Kolo ez ê agahiya li ser gundê Rihanê bidim we. Ez Mu'tezir Resomê ji gundê Rihanê. Gundê Rihanê dikeve başûrî bajarê Dirbêsiyê derdora 14 kîlometr. Gundê Rihanê sala 1929 ava bûye. Neşterciyê vê gundê li dora 150 kesî ne. Gelek ji wan penaber bûne, çûne Kurdistanê, hinek ji wan li Ewropa ne. Ew sê Rihan in. Rihana Mala Reso Rihana Mezin e, Rihana Mala Hecî Îso, Rihana Mala Hecî Qasim. Gelek ji xort û keçê vî gundî bawername jî bi dest xwe xistine. Bawernama endezyariya çandiniyê, a fîzîk, kîmya, dîrok, bîrkarî evana bi dest xwe ve anîne. Neşterciyê vî gundî debara jiyana xwe dikin li ser çandiniyê, cotkariyê û lawervanî û spas ji we tevar.